Îro haka piçûkên bibin neçûne medrese û xwendevan nebûn û qelem nizanîn. Weka marekî korê bin axê de resûl saye. Em îro korê bin axê de ne. Em bi saxî bin axe de ne. Heta kengî yanî xelkê ji me re kir û em ji xwe re nakin. Xelwê ji me re dike em ji xwe re nakin. Yanî heke îro ez ê destê yekî de bim wî bibê ez debim ez ê çi bikim? Tiştekî nikarim. Saxiyeke min nîne. Heta ez nêz bêjim yanî pişta min nebe goyekî ûreyekî da go haware babo pişta min. Ê paka pişta min nebe ez ê çilo bikim? Heta dinê ez ê tenê nikarim malekê ava bikim heke pişt nebe. Bexda ji me re tiştekî nake. Av dibê, kehrebe dibê, şarî dibê. Xanî dibê, yanî heke ev tişt nebê xelk bi çawa vegerî. Kan ha îro ez bêm dîsa çadirê de bim. Min wê çadireke ser mala xwe vegirtî. Wextê ez çûyî me ji Xwedê qebûl e, ez û du zarokê xwe bi tenê bûn ê şixul. Niha malê Xwedê sê zarê min cihil in, zewicî ne bi zaro ne. Ê nayêl nê mirov nê mirov mala min de nanibin. Wê Kurd e ne, wê çim çolak e, wê çim Tirkiye, wê çim dewleta. Yanî birî ser ji xelkê re. Hema her em ji xelkê re dişixulin. Her jiyana me ji xelkê re ye. Heta kengî yanî. Îro bi hezara niha wê wê Ewropa ne bijî xwezî niha min ber taq û dîwarê di gohber mirîban û ne me ev îhane dîtiba. Îhana mezin. Ez dibînim çavê xwe. Ji destê wan derketiya. Ev tişt tiştekî gelekî zehmet e. Pişt îro giriyê me çê ba Xwedê û ve dewleta me heke tiştekî ji me re nekin. Heta kengî yanî? Îro heke ez tiştekî ehlan bikim ser ser televîzyona û ser ewa yanî ewa wê nebê çi fêda min jî ye. Heta dinê bira bêjin filan filan şixul kir bes şixul kir şehbê xwe re kef deh sala kan bes çi şegar hate kirin. Aha hevaltiyê mezarîta mesela rêvebirinê mesela rêvebirinê pişta. Mesela rêvebirinê pişta. Ku pişta te hebê rêveçûna te wê hebê. Ku heke niha îro wê pere dane xelkê û av dane xelkê û kehreb dane xelkê û şebeka avê hat xelkê ji xwe ber werê cî wetenê xwe. Yekê karibê mesela avê ji xwe re derêxê. Bes wî hinek hene nikaribin Gundek arî xwe bikirin. Pa siring dibê û qeaz dibê û qehrebe dibê û mator dibê û si xetas dibê. Yani melonê nîvek dînar tu ser yekî tu nikarî ava xwe derêxî. Yani ke her malek ez bî micimî melon û nîvekê bidê ava çend e şeb re. Yani eva meîşeta a a a micimekî pê dibê xwîşka deran. Yani hevala deran. Ev mesela ji vê yekê alem venagerî. Û dibê ji vî tiştî alem venagerî. Ke çi tişt bê tu zehmetê nekêşî, ke nanê tu dixwî eger ne bi zehmet bê nayê xwarin. Heta dinê tiştek bê zehmet nabê. Yani ev xwîna xwe lazim e tu bidî heta tu nanê xwe bixwî. Lazim e tu zehmeta xwe bikî. Emrê min 57 sal in, 56 sal in ez wê bloka dikêşim. Ez wê axê dikêşim. Ez wê avê dikêşim. Fî sebîl meîşeta xwe piçûkê xwe. Yanî heke min nekir kes min re nake. Heke min nekir kes nake. Heta ez nê li ber dîwara ez bimirim jî kes hawara min jî venayê. Bes ku ez bikim ji xwe re hevalê min jî gêj min re bike. Xweyê min jî gêj min re bike. Em hatine firotin bi hezara. Çima xwîşk û dakê me yanî ka kes hikûmeta Bexdayê nikare yanî van xwîşk û dakê me destê ê wan xayina de derêxê. Belê ku heke niha xwîşk û dakê me hanî heke me hat me axa a vêrê xwar em ê mirtah in. Wê mirî wê hene li bin axê de wê di bin axa sar de ne. A ev xaniyê bi ser de diketîne bin vê axê de ev qebristana wan e. Qebristana lawkê wan e, qebristana dayikê wan e, qebristana xwîşk û birayê wan e. Ji vê ke alem destê xwe ji dinyayê qut dike çi dewleta dike. Ba aqilê dinyayê hemû nakeve serê min de ku ez hemû peyva bêjim ji te re. Te babek heye li ba Xwedê, Rebbil Beyt yanî bêjin Rebbil Beyt. Rebbil Beyt yanî bab e. Bawk yanî her bab e. Yanî ev tişt serserê serê ser serserê te kî ye babê te ye. Serserê me nîne. Xwe yekî me nîne. Hema her eva deh sal e her çayê şingalê evê hatî jî bi xwe dihatine. Kes bi kesî nehatiye bi xwe bi xwe hatine. Hat ji xwe hat. Yanî weke tiştekî tiştekî êc bibê weke îro weke gelêk pazî te bê tu terkê bidî. Wa heke hatin wê bêhtir ava bibê. Weke nehatin her wê mînê. Heta dinyayê wê mînê ji xelkê re. Bes çend em hatin bêhtir wê ava bibê. Çend em man bêhtir wê xera bibê. Hatin û nehatina me hatina me çêtir e. Yanî zû ava bibê ji xera ji dereng çêtir e. Çend dereng ma wê dereng wê dereng wê dereng ava bibê. Poşmaniya we heye ji bo ku hûn zûtir hatibana? Poşmaniya me heye a. Îro ez dibêjim heka 2016 sal ba ez ê ez û piçûkê xwe hema ketibûna warekî de me warê xwe çêkiriba. Bes ne dereng e hûn hîn jî dikarin. Ne bi derê me ye, dilê me nîne. Ne bi dilê me bû, dilê me girtiya. Di destê me kelemçê de ye. Ha destê me kelemçê de ye. Em nizanin em bi vir de herin, em bi vir de herin. Yani kesê birçî bê got çolê de. Meseleka me heye kurdî. Bijî birçî bi çolê de, taziyo bi şkeftê de. Wisa zistan el pî me ye, em ê kevne şkeftê de. Bes birçî çolê de çî. Kesî me nîne. Dewleta me çi me re nake. Pere, pere, min perê xwe dane, heta min bitaqa xwe emewat, heta ji min re ji Kurdistan werê bêrê. Min perê xwe dan. Yanî ez şehbê vê dewletê me, min 100,000 da, heta bes fîsibîl perê mewadên min, eva pênc meha min negirtiye mewadê xwe, yî piçûkê xwe pênc meha min negirtiye, heta fîsibîl mewadên min bîna a Şingalê. Yanî çi ferqa Kurdistan û çi ferqa çaya Şingalê ye. Min 100,000 daye heta bes mewadên min bê. Yanî her maleke bê Kurd ji Kurdistan bê lazim e sed hezarê xwe bidê. Pa eva çawa ye? Ku gelek ez mirtah im ciyê xwe. Ez gelek wextê min serê xwe ser cemkê xwe danî ez tiştekî serê xwe ve nahêlim. Ku ez jî qinaeta min vê axê heye. Qinaeta min vê ax û xwediyê heye. Yanî hecê werê tî qinaeta ax û xwediya wî hebî. Ku tu kê dewletî jî bî dî şikliyata te ser dewleta te heye. Ku tu xelkê Tirkiya bî, tu xelkê Sûriya bî, tu xelkê kê dewletê bî, qinaeta te heye ke tu li ax û axa wetenê xwe bî, ke tu wetenê xwe bi rêve bibî, ke tu mal û wetenê xwe, ke tu xelkê xwe bibînî, tu miletê xwe bibînî, yanî kêf xweşiya te ye. Heta dinyayê em li welatê xerîba bin her hem şixulkarê xelkê ne. Her xelkê re jiyana me ji xelkê re. Lazim e tu ji xwe xweser bî. Ke dinyayê ne ji xwe xweser bê jiyanek zehmet e. Heke ji xwe xweserî hebê gelek qenc e. Xweska min ew bê dîm her kesî ji xwe xweser bê. Xweserî ev zehmet e. Ke xweserî nebê na gelek jiyanek zehmet e.